Bêhtirî mehekê ye ciwanekî Kurd xelkê bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê winda ye û çaranivîsa wî nehatiye naskirin. Roja 24 ê Adara borî ve ciwanê bi navê Keder Cuma li bajarê Qamişlo winda ye û tu nûçe li ser nehatiye zanîn û ta niha bêserûşûn e. Keder Cuma kurê endama Serkirdayetiya Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriyê Arya Cuma ye û xwendekarê Kolîja Endezyariya Petrolê ye û ji aliyê her yek ji rejîm û PYDê ve ji bo leşkeriya wan ya neçarî hatiye paşxistin. Diya Keder Arya Cuma di beşdariyeke xwe de di bultena Arkê de banga eşkerekirina çarenivîsa kurê xwe kir. Yanî ez dixwazim ez bêjim ino ku ev kesê han ku li cem cîhetekê berpirs be yanî çi tuhma wî nabe. Daxwazê me ino bes ji me re bêjin ino ev lawik li cem me yê sax e, ez zan pê wek sax e, bela li cem wan be, bela sakê bimîn, çi qeysî bimîne mişkile ji min re tune, bes ez zan pê layê min sax e. Windabûna Keder Cuma xelekek ji zincîreke revandin û windabûna siyasetmedar û çalakvan û welatiyên sivîl û ciwanên Kurd li navçeyên Rojavayê Kurdistanê ye û hevdemî wê yekê tê ku li nava bajarê Qamişlo ku Keder lê winda bûye bi dehanê rêbendên PYD û rejîma Esed hene û ta niha ne rejîm û ne jî PYD îtîraf bi revandina Keder nekirine. Beriya niha jî PYD û rejîm bi girtin û revandina hin kesan îtîraf nekirine, piştre hatiye diyarkirin ku ew kes di zindanên wan de ne.